Roj baş, hûn çawa ne xwendekarên hêja? Em îro gihana wayanayeke neh ji beşa duwa rewşa Kurdan di sedsala nozdehan de. Rewşa Kurdan di sedsala nozdehan de. Niha li vê dê em ê di sedsala nozdehan de em karin bêjin rewşa cîhanê tê guhertin. Yanî em karin bêjin bi taybetî bi şoreşa Ferensayê re bi şoreşa Ferensayê re di sala 1789 de cîhana me dikeve rewşeke nû û cudatir. Cîhana me dikeve rewşeke nû û cudatir. Têgihên azadî, demokrasî, mafê mirova, netewperestî bêhtirî xwe yanî zêdetir tên bikaranîn. Têgihên azadî, netewperestî, mafê mirova û demokrasî zêde tên bikaranîn. Li vê dê em karin bêjin ev herêmên ku bi van Têgiha bandor bûbûn herêmên Erebistan, Belqan û Bakurê Efrîqiyayê û Xiristiyan û Ermen û Aşûr. Ji xwe em ji karin bêjin Kurd jî ji vê rewşê bê behr nemabûn. Yanî Kurd jî bi van rewşa bandor dibûn. Em karin bêjin ji sedsala nozdehan de cîhana me dikeve rewşeke nû û cudatir, têgihên azadî, netewperestî, mafê mirovan bêhtirî xwe tên bikaranîn. Herêmên ku bi van têgiha bandor bûbûn, em karin bêjin biriya misyonerên Ewropayê derbasî xakên di bin destê Osmaniyan de dibin. Yanî ev têgih biriya misyonerên Ewropayê derbasî xakên Osmaniya bûn. Herêmên ku bi van têgiha bandor bûbûn, herêmên wek me gotî herêmên Bilqan û Erebistan û Bakurê Efrîqiya û Xiristiyan û Aşûr û Ermen. Ji xwe Kurd jî ji vê rewşê bê behr nemabûn. Temam, me got li vê dê em karin bêjin dema ku serhildan dijî Osmaniya çêdibin, yanî em karin bêjin serhildan van herêman, yanî em karin bêjin serhildan li hemberî Osmaniyan çêdibûn û gelek herêman jî xwe ji Împeratoriya Osmanî cuda kiribûn. Li vê dê ji xwe em karin bêjin gelek herêma jî xwe ji wan cuda kirin. Li vê dê Împeratoriya Osmanî neçar dimîne ku hin biryarên nû bistîne. Împeratoriya Osmanî dema ku Împeratoriya Osmanî dibîne ku gelek xak ji bin destê wê derketine û gelek herêman jî xwe jê cuda kirin, mecbûr bû ku hin biryarên nû derxe holê. Li vê dê bi taybetî kengî bi taybetî şerê Osmaniyan bi Rûsan re. Yanî dema ku Osmanî di şerê xwe yê bi Rûsan re bi bin ketin, li vê dê Împeratoriya Osmanî gelek herêm ji bin destê wê derketin û di encamê de jî qels û lawaz diba. Împeratoriya Osmanî ji bo ku xwe ji vê qelsbûn û lawazbûnê derxe, çi dike? Hin kiryarên nebaş li ser Kurda didê meşandin. Yanî Împeratoriya Osmanî ji ber ku ditirsiya ku ew herêmên ku distê wê de jî mane, ew jî xwe jê cuda bikin. Bi vî awayî hin biryarên navnetewî li ser gelê Kurd da meşandin. Bi taybetî li hemberî Kurda em karin bêjin biryarên navnetewî da pêkanîn û da meşandin. Ji xwe li vê dê jî gelê Kurd dema dît Împeratoriya Osmanî lawaz diba, wê jî ji xwe re derfet dît ku xwe ji împeratoriyê cuda bike û xwe ji bin vê desthilatdariyê derxîne. Temam, li vê dê dewleta Osmanî dewleta Osmanî wek me got ditirsiya ku Kurd jî wek wan herêmê din xwe ji împeratoriyê cuda bikin. Me got biryarên navnetewî li ser Kurda dan meşandin. Li vê dê Ferensa jî dixwest ku Kurdistanê bixe îyalet. Yanî Ferensa jî dixwest ku Kurdistanê bixe îyalet û nûnerê xwe jî li ser va îyaleta bi cî bike. Ferensa dixwest ku Kurdistanê bixe îyalet û nûnerê xwe jî li va îyaletan bi cî bike. Li aliyekê jî Kurdan ew xwesteka wa a kevn û a zû de bû ku dixwestin ku xweseriya xwe pêk bînin û azadiya xwe bijîn. Li aliyekê din jî Osmaniyan dixwestin ku desthilatdariya xwe li ser Kurda bidin meşandin. Ev jî bû çi? Ev jî bû sedema nerazîbûna gelê Kurd û sedema serhildanan. Ev jî bû sedema nerazîbûna gelê Kurd û sedema serhildanan. Tamam, li vê dê. Yanî bi giştî em karin bêjin ev bû rewşa Kurdan di sedsala nozdehan de Kurd ew jî wek wa netewê dî, wek wa herêmê dî dixwestin ku xwe ji bin desthilatdariya Osmaniya derxin, dixwestin ku azadiya xwe bijîn û ew jî bigihin mafê xwe û bigihin xweseriya xwe. Tamam. Niha li vê dê em werin sedem û encamên serhildanên Kurdan. Sedem û encamên serhildanên Kurdan. Li vê dê xala yekê em karin bêjin xwesteka Împeratoriya Osmanî ew bû ku desthilatdariya xwe ya navnetewî li ser Kurda bide meşandin. A yekê xwesteka Împeratoriya Osmanî ew bû ku bi awayekî navnetewî desthilatdariya xwe li ser Kurda bide meşandin. Xala di duwa Di dema Sultanê Osmanî Yavuz Selîm Di dema Sultanê Osmanî Yavuz Selîm Kurd em karin bêjin bi giştîbûn û yanî em karin bêjin Kurd û begên Kurda bi awayekî fermî gihiştibûn xweseriya xwe. Lê dema ku Împeratoriya Osmanî têk diçû û lawaz dibû, bi vî awayî ev biryarê xwe guherandin û xwest ku ji nû ve desthilatdariya xwe li ser gelê Kurd bide meşandin û Kurdan jî bi navenda xwe ve girê bide. Xala Sistiya Xala Sistiya çi bû? Me got ew biryarên navnetewî ew biryarên biryarên navnetewî çi bûn? Dema ku bacê giran li ser Kurda didan meşandin û xortê Kurdan jî neçarî dibirin leşkeriyê. Tamam? Yanî ew biryarên navnetewî wek girankirina baca li ser gelê Kurd û Leşkeriya neçarî jî li ser gelê Kurd dane meşandin, ev na jî bû sedema nerazîbûnê û sedema serhildanên Kurdan. Xala çara, Gelê Kurd nedixwest ku wê xweseriya xwe ji destê xwe careke din winda bike. Yanî wek me gotî Kurd jî demeke baş gihabûne xweseriya xwe û karîbûn xwe birêve bibin. Kurdan nedixwest vî awayê hesan ev xweseriya wa ji distê wa biçe. Xala pênca xweparastin û xwerêxistina Kurdan di asta herêmî de bû. Xweparastin û xwerêxistinên Kurdan di asta herêmî de bû. Yanî wek me gotî Kurd gihabûn astekê xwe bi rêxistin kiribûn, xwe bi em karin bêjin xwe saz kiribûn, dewleta xwe ava kiribûn, xwe herêmî kiribûn, saziyê xwe, leşkerê xwe, dewleta xwe saz kiribûn û leşkerê xwe jî çê kiribûn. Ji ber vê yekê împeratoriyê yanî weke em karin bêjin yanî Kurda nedixwest ku ev tiştê wan bi vî awayî hesan ji destê wan biçin, bi vî awayî serhildanên Kurda dest pê kirin. Niha li vê dê em karin bêjin di sedsala nozdehan de serhildanên Kurda dest pê dikin. Jixwe serhildana yekem ew bû serhildana Baban. Serhildana Baban li paytexta wan jî bajarê Silêmaniyê bû, Başûrê Kurdistanê bû û jixwe li vê dê jî pêşengê wa Ebdirehman Paşa ye. Ev jî wanaya me ya niha em ê bêhtirî wê li serê bisekinin, wana bê em ê li ser serhildana baban bisekinin û sedemê wê û encamê wê têkçûna wê jî bê çawa bû. Wana bê em ê bêhtirî wê serê bisekinin. Niha em werin pirsê nirxandinê em çareser bikin. Pirsa yekê, Dibê di destpêka sedsala nozdehan de çi guhertin di cîhana me de çêdibe? Destpêka wanê me got, me got di di destpêka sedsala nozdehan de cîhana me dikeve rewşeke nû û cudatir, têgihên azadî, dîmoqrasî, mafê mirova, netewperestî zêdetir tên karanîn. Tamam. Pirsa di duwa, li gorî rewşa Kurdan pêwîstî bi çi dihat? Yanî dihat wê demê de dema Kurd di sedsala nozdehan de pêwîstiya wan bi çi hebû? Pêwîstiya wan pêwîstiya wan em karin bêjin bi rêxistineke nû hebû, bi yekîtiyeke ramyarî hebû, bi avakirina dewletê û sazkirina artêşê û dixwestin ku Kurd jî dewleta xwe ya navnetewî ava bikin. Yani dixwestin ku Kurd jî wek wan Dewletên din wek wa netewê din serxwebûna xwe ava bikin. Wana me giştî ev bû, ez bi hêvî me hûn bimênin di kêf û xweşiyê de.